Newroza Amedê îsal di rewşa awarte de hat pîrozkirin. Gelek qedexe û astenkirin çêbûn. Polîsan nehêştin ku xelk alên kesk û sor û zer têxin meydanê. Kontrol pir zêde bû lê dîsa jî bi dehan hezar kes beşdarê Newroza Amedê bûn. Gelê Amedê, merheba, gelê Kurdistanê. Silav, ji çara aliyê welatê. Hiç farkı netim. Em ji bu barşê hatine welez nexweşim jî. Ama ji bu xatirê barşê em gotiye ez bimirim jî ez ê herim Newrozî. Ji bûna xatirê barşê em tên bes e êdî vî kuştinê vê qetiliyamê bes e. Coşa ciwanan jî zêde bû û li meydanê bi sedan kes govendên Newrozê girtin. Di Newrozê de peyamên hevserokên HDP jî hatin xwendin. Wekî ku tê zanîn, kampeyna referandumê a HDP li dijî guhertina destûrê û peyamên siyasetvanan jî zêdetir li ser referandumê bû. Ev îtîfak ji bona ki bimê, ev na ji bona ki kêfê AKP MHP ji hev ratê wana soz dane hevdû. Ev soza wan jî em dibînin ku li ser kuştina Kurdayê. Niha li bajarê Kurdistanê ev operasyoneke bi navî sê hilala dest pê kiriye. Hûn nikarin Kurda biqedînin, hûn nikarin sî Kurdaran derê xedînin. Ji bana bizibirin. Siyasetvanê Kurd Ahmet Türk jî ji gelê Amedê re axivî û ji beşdaran xwest ku talan û weraniya li bajarê Kurdan, kuştina bi sedan Kurdan neyêjbîrkirin û di referandumê de Kurd dengê nab kar bînin. Bi hezar cara bi dirucan li ber coşawa birza xwe diteynin hûn bi xêr hatinin serçava hatinin. Em başzanin ki qasir muzara li servîgelî tu carî jî serê xwe ber zulmê dewan binin. Îro jî em dibînin zulmek zor li ser gelê Kurdayê. Lê em dibînin kada Newrozê, kada Amedê bi coşawa, bi berxwedawa dengê xwe digînin hemû dinyayê. Sersera, serçava coşawa, sersera, serçava berxwedawa. Osman Baydemir jî Newroza 2013 bi bir anî û got hikûmetê fersenda dîrokî a ji bo aştiyê qurbanê hilbijartinê kir. Hezar silav li Kobanê, hezar silav li Silêmanê, bi zixt û zorê, bi komkujiyê, bi faşîzmê, ev gelên serbilind, ev gelên bi rûmet, bi qasî mîskalê zerre, şûn va gav navetî, o şûn va gav navêjî. Maşallah ji rehma Xweda ra, maşallah ji rehma Xweda ra, we carek din qada Newrozê tije kir, we carek din li nirxê xwe xweyî derketin, win carek din li pêşa roja gelê xwe xweyî derketin. Xecî Can Farqî, Dengê Amerîka, Amed.